لسر مجارەکەدن تەماشەوانên هێژە بناوبێنکاریە یونیسف تیمên çêkirinê derbasî wêzgeha Elok bûne di demeke nêzik de av ji bo hesekê û Çiltemirê dêbeya berdan. Li gorî zanyariyan rêxistina neteweynek bûyî ji bo nêzarokan Yunîsefê navbênkarî di navbera Hesedê û grûpên çekdariyên serbetûrkeyê ve li Serêkaniyê kiriye. Ku rêveberiya Xweser ji dirbêsiyê 6 megawat elektrîkê bide wêzgeha Elok da ku pê 18 bîr û 4 matorên avê bêxîne. Av ji wê wêzgehê ji bo Hesekê û Çiltemirê bêberdan. Li gorî zanyariyan piştî çakirina wêzgeha Elok wê ew wêzgeh ji bo dema sê rojan wekû têst kar bike, piştre av ji bo Hesekê bêberdan. Zêdetirî 1 milyon welatiyên Hesekê û Çiltemirê li ser ava wêzgeha Elok dijîn. Ev nêzîkî 40 caran e ji sala 2019 ve grûpên çekdar bi behaneya ku Hesedê elektrîkê nadewan avê li ser Hesekê qut dikin.